Cara yekemîn e ku tîmeke futbolê ji keçan tê damezrandin li Rojavayê Kurdistanê û bi taybet li bajarê Hesekê ji bo ku rola jinê xurt bikin di civakê de. Riyada tiştekî giring e û sereke ye di jiyana mirovan de. Ji ber vê yekê me tîma futbolê a keça amade kir li bajarê Hesekê. Ji ber ku mafê keça jî di vê lîstikê de hene wek mafê zilama. Nêzîkî heyv û nîveke ev tîm xwe amade dike û roj bi roj hejmara wan zêde dibe û keçên beşdar dibêjin rewşa menî ya tenduristî her ji demekê baştir dibe. Ev meh û nîvek em deribin. Liyaqeta wan ew e şî 0 bû ana liyaqeta wan bêtir bû elhemdulillah û her em deribin tedrîb em dixwazin rê tedrîbê bêtir bin ji bo liyaqeta wan her tevnî zêde bi liyaqeta wan bêtir heye û ana zanin tipa basa bi wezînî ji hevdû re zanin hevdû biraqibînin derbab seriya bigirin. Rojavayê Kurdistanê civakeke vekirî ye. Ti kes bi çavekî kêm li jinê nanere. Weke çawa ev keçana bi razîbûna malbata xwe hatine vê werzeşiyê dikin. Malbata me xwestin em jî bişarikînin wek nû hemê keçikan û em bilakis me tşecînin ser vî tiştê han. Em jî dixwazin nû ke ferîqek keçika cem me çêbibe nû ê kuret li qedem nû li hemê bajarê di mesela Qamişlê, Amûdê tune yî. Em dixwazin em ferîqekî çêkin û em tê de yanî kar bikin. Çuqa Rojava di nava rewşeke xerab de derbas dibe, lê welatiyên ta ku ji wan tê wê jiyana xwe bi xweşî derbas bikin. Nîşana pêşketinê ye ku jin û mêr pêşdarî avakirina civakê dibin û ew jî nîşana şehristaniyê ye. Ferhat Hemo Rûdaw, Hesekê.